Got hebs û zêndan kûl û tarî xewa min nayê, ji eşq û evîna gulê ketim belayê. Di sala 1966 cara yekem dikeve zîndanê û di zîndanê de helbesta xwe ya yekem Heps û zîndan bi darkê kibrîtê li ser dîwarê zîndana xwe nivîsand. Heps û zindan kûr û tarî xewa.